Her kesê seredana vî bajarokê piçûkê Ferensî li ser sinûrê Elmanya û nêzîk Swîsrayê bike, dê sîmayên dîrokiyên hezarsalên Ewropiyan bibîne. Her zû çendîn sîmayên sirincrakêş dikevine ber çavan, bi taybet xaniyên rengînên kevirî lê pitir bi daran dûrgirtî û bi gul û rîhanan xemlandî. Ez gelekî ji dîtina avahiyan hez dikim, avahiyên ji hev cuda û rengîn. Di nav Kolmer re gundê kevnarê 1200 salan cokên rûbarê Lûk dihurin. Ev sîma û nasnameyek dî dide tê. Dibêjine vî gundê piçûkê Fransî Venêsa piçûk, çunku xelk gerîde dikarin bi qayixan di nav mala re bigerin, rûbarekî piçûk di nav mala re dibore. Li rexê kevnê Kolmar avahiyên sedsaliyên çerxê navîn hêşta mane weka Kenîseya San Martin û Kenîseya Domonîken. Em hez vî bajarî dikin çunku ciwan e. Ez gelek hez cok û rûbarên nav malan de diborin dikim. Xelkê vêrî gelek dost in. Me demek xweş derbas kir. Eger tu meyvexor bî ji xwe Kolmar navdar e bi du rengan ji mêwên rezên wên tên duristkirin û keş û hewayê sarê deverê tameka taybet dide tirî û meya Kolmar. Em hez meyê dikîn û meya vir gelek bi tam e. Her layenek ji nasyonalistên Elmanî û yên Fransî xwe dikin xweyên Kolmer ku xelkê wê bi her du zimanan diaxivin. Li şerê yekê cîhanê Fransî ketin Elzas-Lorraine ku Kolmer tê de ye, lê di şerê duwê cîhanê de Hitlerî kontrola bi êkcariya wê deverê girte dest. Kolmer, ev gundê piçûk yê Fransî li ser sinûrê Elmanya li şerê duwem yê cîhanê wêran nebû. Nehat bombarankirin û bi silamet derket. Ji ber çi? Ji ber ku dibêjin serbazan ciwaniya wî didît û nexwest wê ciwaniyê têk bidin.